Nav ji malê çêtir e û dilxweşî ji zêr çêtir e. Hevgotinê pêşiyan e. Bînêrinde ezîz dema we xweş bê. Em ê hîro gundekî girêdayî bajarê Hesekê nas bikin, navê gund Ezêm e. Lê bi rastî jî dema me re derbasî vê herêmê dibê, gelek em bêjin ev gundê vê herêmê behsa hevdê dikin, dilxweşî behsa cîrantiya xwe dikin. Mînaka gelek em bêjin gundê me li vir hin kurdê me misliman in, hin kurdê me êzidî ne. Lê bi rastî jî me re dixwazê sohbet bike bara. Temaşevanê me bi me re bin, em ê bi hev re gundê Ezêm nas bikin. Kerem kin. Apê Ezîz merheba. Belkî bi xêr. Sax bê. Em dixwazin gundê Ezêm nas bikin di riya we re. Em jî bibin şahidê gotina te. Ev gund kî ava kirî, navê wê ji ku hatiye? Wek pişter got, navê wê Ezêm, Ezîme yê. Tê tê nane çêkira ya tê bi ezman da cîranê xwe ev gund, ev gund, ev gund, ev gund ezam yanî ezîme yanî xwarin yanî wek Ereb dibê kerem yanî te dî wek tu bê ser xwarinê ser sexawetê ser wilo a wilo ha. Erê. Yanê nav ji wir hatiye, ji mîvanperweriyê hatiye. Yanê em bêjin gundê we û gundê derdorê we hemî ji hev re baş bûn. Xwarin ji hev re çêdikirin, banê hev di dikire. Hevdû miqate bûn, hevdû baş bûn, ji hevdû re heya ew heya tev newafê axê wan tev di mitefiq bûn bi hevdû re. Parastin ev gundana, ev cemîyê van gunda ev çend Ji pîsa, ji xwînxura, ji parastin newafê ez ev gundana ev heft heşt gund. Ah. Yanî wî gund da we. Tefiqîm hevdû re, mitefiq bûn. Şaba hevdû bûn, şaba wî bûn, şaba hevdû bûn, hem qate bûn. Belê. Got bera ev ji vî re gotina hevdû nedişkenandin, gotina hevdû xîlaf nedikirin. Eh wan û. Newaf ji kijan eşîrê bû? Axê Milayî. Axê Mila bû li vir. Bes bê nefs bû ha wek ji wek yanî neyanî xwe ser wan mezin dikir ya xwe ser ez layê ne Hesenê Ûsif axa min na wilo şabîye min şabîyen şabîyen wilo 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 nerm bû uslûbê wî tiştê wî. Ah. Em bijîn ê gund niha tê de çend eşîr tê de ne? Wela em zaro tê de zaro ev Qeregêşî tê de êgin Sakin û Hesenî tê de ne. Berî we kesî din tê de hebû? Berî wê esasê wê Xelefê bû, Badînî bû, Milî bû, Badînî bû. Û ji ewa ta mayî li hevdû bela kirin. A gişa ya talî li gişa bela kir. Ê wan jî ê Xelefê jî niha tê de ye. Di kijan serê de gund ava bû? Ha? Di kijan demê de gund ava bû? Walla ez ê 47 heşt kade ye hefta ye heşta ye. Yani 1900? 1900. Û çil? 47 48 newroy birazê. Te ji newro bîstiye. Ha? 47 ye. Kerem ke? Di kijan salê de? Sala 1947 de. Em hinekî pirsa ji te bikin, ha gund çend mal tê de ne? Wanka di di malbat tê de ne ê sakinê gund. Nêzî bike ji kerema te. Bo di di ne di malbat in, Hesena û Qeregêçe. Ama melakê gund heşt melak in. Belê. Êzêdî hene, birayê me Êzêdî hene, Sûrkûçî hene, Mêrsînî hene, Zelaqa hene, Badîna hene. Ew li ku derê ne? Ew hinek jê li Qamişlê ne, li Hesekê hene, li Tilkermê hene, li Amûdê hene. Birayê me Êzêdî nêzîkî Amûdê gundekî wan ew merkebê bê çi ye ez bi xwe takîd nizanim. Li wê de ne. Yanî erdê wan vir ne? Erdê wan Ten erdê xwe diçin û dîsa vedigere gundê xwe. Her me her me melakek 400 dolimî yanî 3200 dolim erd e. Ê gund jî erdê wan hemiya hene? Herkê 400 dolim, her melakek 400 dolim. Qoçanê wan 400 dolim. Baş e, em hinekî behsa gund bikin. Gund çend mal in niha? Anka dor deh 12 malan e, ê du malbatan e. Û gelek em bêjin miletê we çûne bajaran? Erê gelek jê li bajaran e. Yanî wek ku derê? Li Hesekê hene, li Qamişlê hene, li Amûdê wan a û nêvê pir li Hesekê hene. Piranî Hesekê. Ger niha em bêjin ew vegerin gundê xwe. Gundê we çiqas e mal jê derê? Gava bê wê gelek çêbibe. Wê bibe 30 mal, 40 mal. Wê bibe gelek. Ew ew jî bên û zarê wan, birêd wan ew jî bên. Skanê gund pir bibe wê heya çend malî çêbibe. Her malek wilo pir bûne. Di gunda em bêjin dibistan heye niha, medrese? Dibistan anka heye. Û di kijan serê de dest pê bû? Dibistan sala 1988 ava bû. Çar pênc gund dihatinê. Wê Tilbatî dihatin, Mecbûriyê dihatin, Cemîliyê dihatinê, Mela Elî dihatin, Muqbilê dihatinê. Kê kê ew ava kir? Avakirin ê gund ava kir. Miletê gund bi xwe? Miletê gund ava Tê bîra kir. we dema hat avakirin? 88 de ava bû, ça tê bîra be. Ê kê kîjan kîjan em bêjin kesên ava kirin kî bûn ji gundê we? Wê gund gişt tifiqên bi hev dûr. Mesela tu karî navê wan bêjê yanî hazir nin lê em bêjin Xwedê mirine. hinek hinek jê çûn û hinek hazir in. Ma ê hazir em di di du malbat in Qereg Qeregî çî Hesen in. Na ez behsa ê dibistan ava kirî medrese navê wan çi bû? Navê wan yek ez bûm Ezîz û Hec Emîn. Ez bûm Hec Emîn û Ezîz û Siîd. Wê di kî bû? Û Mehmûdê Remo. Yani we ava kir vê kesayetna bi destê xwe ava kire. Ya bo rastî wê hûn û Mihemed ne tê de bûn. Hûn û Mihemed we ne. Erê erê ez zû de. Wê û Mihemed û Selahedîn û evana bûn. Di gund em bêjin gelek xwendevan derketin. Erê xwendevan. Gelek derketin? Xwendevan gelek derketin. Xwendevan gelek derketin. Anka yek jê muhendisê û erdî li vir ew li Qamişlê gundê wan nêf. Bekalorya ê camia hene, bekalorya hene, ê sefê niha hene. Textorê textorê bê tera hene. Anka textorê bê tera milkî li vir e ew li Li Qamişlê anka rûniştiye. Jixwe niha em bêjin zimanê kurdî niha li her cihê zimanê kurdî tê xwendin. Gelek baş zat e. Em xewna me her kesî bû me zimanê xwe bixwenda. Di gund de em bêjin hûn debara xwe bi çi dikin? Erdê we hûn çi ser heywanayî û zîraetê. Çandinî hûn çi dikin? Çandinî cehê, genim e, nîsk in, şolik in, kizberayî, gijnîj, kemûn ev. Her tişt dibe? Her tişt dibe. Baş e. A pira wê genim û ceh e. A pir em datîn. Ceh û genim dine ceh li vê. Tu dî bi av jî idî ye, ava ser ava barana ye. Ava me te'l e. Ava me te'l e. Dar ma dar gelkî cem e çênabe ji ber av te'l e. Em avê stêra tînin bi re sarinca din. Û avê jî avê em dikerin sarinc hene me kolan e. 150 bermî tişkî wilo dirê ye. Ava xwarinê. A a te'l wekî din ji bo heywana ye, ji bo firax ma firaxa wan. Em hinekî behsa oda berê oda mîvanê hebû li gund. Xwedê ode ma bi ku ba em diçûne ji ber gund em giş wek malekê bûn. Mêvan li ku ba em diçûn wê de. Ji ber hezkirina gund gelkî ji hevdu hez dikin. Yanî giş wek malekê ne karek çêbibe giş alî hevdu dikin. Herî bi mesela çewalek bi, cehek bi, tiştek bi giş alî hevdu di musaeda hevdu dikin. Baş. Û maşallah tim civata we heye? Tim heye. Û çi mala heye gava em karî karê wan bikin jî nan çêdikin giştik vedihewin. Adeta me anka û li kem herin kîjan malê bişoxilin nan çêdikin. Aniha berî em bernameyê kevin got mîvanek tê hem ji xwe ber her kes tê. Ya mêvanek tê em gişt têne. Adeta me wilo ye. Em gişt vedihewin. Baş e. Ne hewcî ban hev kin. Ne hewcî ye. Ne hewcî ye. Ne hewcî ban hev dikin. Ji ber xwe tên. Erê. Gelekî baş e. Dema ez derbas vê ûdê bûm wê rojê min dî ema xalikî min min dî çawa min dî bi xwe hatin. Her kes hatin vir. Yanî ev ji edetê me Kurdan. Ne hewcî me dû dawa bikin. Em ji ber xwe tên. Gelek spasiyê we dikin. Mala we ava be. Sağ Temaşvanê me gerra me li gundê Ezê me lê em hatin cem yadê Emşe. Ne? Tu çawa tu baş e? Walla ez baş im tu sax Emrê te çi qasa ye? Xwedê emrê min dor 70 salî zêde kêm 70 salek heye. De inşallah Xwedê temenekî dirêj bide te û siheta xweş tenduristî baş bide te. Yadê ev kay vere behsê bike ev çi ye? Sindoq. Sindoq. Berê di gund hinek ya digot embar hinek digot Na na sindoq a bûka ye. A bûka ye. Yani dema di kengî de jêr dikirîn vay? Ê gava dibû bûk jêr dikirîn û bi xwe tanî mala mêrê xwe. Yani bine temaşevanên me dema keçik dibe bûk ev jêr dianîn. Hemî tiştê wê yani xiradê wê tiştê wê dixistin vê. Ne? Her bûkekê? Yek bi wan re bû. Yek bi re bû. Ê te jî ev a te bû? Na wallahî min a em, a xeswa min e. A xeswa te ye? A te kanî ye? A min bîro yî. A min bîro qetaxim û bîroyê berêt û ewk adetê wekê ana. Wê ana çi roj xwar dibin. Taximê me hebû. Hey. Wallah. Te te ji ku giradê xwe çawa kir? Te wek te li ku kirî? Qelenê xwe me ji Qamişlo kirî. Qamişlo? Te keça ku ye? Ez keça Xurbê Kurma me. Ez mala Welîka me. Mêrsînî ye? Ez Mêrsînî. Ey ser çavê min. Sax be. Erê. Çend salê te tu li gundê Ezîm e? Walla beşdar me em got çi çend salê min li Ezîm dor 40 salî zêdeyê 40 salî. 40 salê. Erê walla. Zarokê te çend in e? Elhamdulillah xulamê te pênc lawkê min keçikek min e. Xwedê ji te re bêre. Te zewicandine? Yek xort û ê di bizewicin. He. Keçik jî mizewic e. Maşallah. İnşallah pîroz be ser xêrê be. Ev tê bîra te dema em bêjin berê bûka herekî jê re em bêjin dikirin tê bîra te? Walla me nedîtin we çaxê bes em giyan ser û em hatin û sindoqa xeswan bû. He. Ê me me bi xwe nedîtin. Bes ê berê ê wan bûn. Yanî dibin temaşevanên me Dinya qenaet e, bawerî ye. Yanî binêrin berê keçik dema dizewicî tenê ev bû. Baxçikê xwe dixistinê, çekê xwe dixistinê û. Yanî em bêjin cil û bergê xwe dixistinê, tiştê wan bû, taybet bû, hemî dixist vê û ew davêtin ser hespê erebanekê çawa dibû. Danîn malê. Danîn malê. Û bêjin kêfxweşî hebû. Yanî kêfxweşî ne di pera de ye. Na, na, na. Ne di tiştê pir de ye. Kêfa wan dihat û. Ewila emrê wan bû, dizewicîn û bû dibûn bûk û kêfa wan dihat. Erê. Aniha dema bêjin keçik dizewicî gelek tişta jar dikirin. Erê, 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 erê. Naxweştir li berê. Walla tiştê berê xweştir jê ana. Berê. Erê walla. Berê xweştir. Walla tiştê berê xweştir bû jê ana. Erê. Ma dinya berê wek ana bû. Berê kul tune bû, berê dinya xweş bû, me ana ka. Yadê ev ciyê te eva berê metbexa bû, ciyê xwaringehê bû. Erê walla metbexa me bû, me tê xwarina xwe çêdikir. We li vir çêdikir? Erê walla. Aniha ciyekî din çêdike? Ava metbexa me a çemento kêlekê. He. Ev xweş e li a din. Ev xwedê xanî nû wek hev têm dive hênik û xweştir hat li çementoyê germ e. He. We xwarina xwe li vir çêdikir? He. Ne. Tiştê em bêjin salê mûnetê we li vir çêdikir dê. Erê ana jî han papora me vayî û em xwarina giran be em ji xwe ser paporê li vir çêdikin. Li vir. He. Erê. Li vir jî ji xwe şîrê te, em ê jî li vir. Şîrê xwe li vir germ dikim. Kam herin ba makîneya te jî. Bila temaşevan makîneya te jî bînin. Bînin çiqas jinik jêhatî ye. Ne? Me çav. Ka her ber. Ji te çi kete? Ka dê. Kerem ke? Nikarim bimeşim ha. He. Ka tu rûne? Em ji te re cihê te xweş bikin. Tamam e. He? He. Ev jî makîneya te ye? Eh, makîneya min ev jî. Erê. Ez hewlo digerînim. Erê. Hewlo şîrê xwe lê dikim. Eh. Erê. Eşkim. We zûro digerînim, we ca şîrê rûn li alîkî û ê tirolek nebat li alîkî û em germ dikin û. Ev çend sal e ev makîne li ba te ye? Xwedê ev 40 salê vê makînê li ba me ye. Niha di gund de çend makîne hene? Xwedê serê malê wî yek e, ê gişe hene. Her kesî heye. Her kê wa wan. Niha berê em bêjin ev makîne çêbin. We çawa dikir? Me berê wilo şîr germ dikir û îyal hebûn dikirin meşk, meşkê berê heyamê berê û di meşka dikilan. Erê. Ê ana can makînê dikin, hindikeke ji xwe re feraza dixin, xesale kirîn û ji xwe re lê dikin û çêdikin. Erê. Berê meşk hebû. Ji xwe temaşevan me her kes zanê meşk çi ye. Erê. Yani her gundekî de elê meşk hebû. Em ê jin ji eyerê dewar çêdikirin. Ne? Erê wala. Ê heywana. Erê. Du jin sê jin bû alîkarî. Erê wala alî hev dikirin û çêdikirin. Ê ev berê wilo bû. Berê. Ê anaka nema wilo anaka rehetî ketiyê. Erê. Erê. Berê me çi xwe şîr hebe me giş germ dikir giş meşka dikilan. Anaka hindikek berê şikû kuro biçûk e li mekînê dikin em dikin xesarê her sê çar û em rokê dikilên. Erê. Siviktir ji me re. Ana vê henefiyê ji te re veke melkî min şîr. Vedbi vedbi şîr tê hewlo şîr tê. Hewlo şîr hat. He. Hewlo şîr tê. Erê. Erê. Tu bi tenê re em bêjin kes alîkariya te dike. Ne me yek yek tenê çêdikim. Ma gava ez çêkim gava weke çênekim bûka min çêk tim yek çêdike. Tim yek çêdike. He. Û pezê we heye? Xwedê ne pezê pir ne deh kulekê malê ne ji bo xwarina me yo. Erê. Ji pê tune. Na mijin şîr derewir? He. Û ê rûn derivî. Rûn derivî. He. Baş e. Gelek spasiyê te dikim ya de hemşe. Mala te ava bê. Sax be Rabbî. Sax be Xwedê ji te razî be. Gelek spas. Ya hela û sehla. Min bêrê kirina nesilê, firavîna li ber palê, şev bêrka me derbas dibû bi çêrûka pîr û kalê. Bînerên ezîz em li gundê Ezê bine. Rastî jî xwezaya gunda em bêjin xwarina gunda Her tiştê gunda baş e. Niha em derbasî vê gundî bûne lê em em dibin hin li vir nanê sêrê dikin. Niha cîkî din tenûrê çêdike. Çiqa niha em ê here wir jî. Lê em destpêk hatin bawa merheba ji we rûn çawa ne? Ehlen ehlen wesehlen ser Hûn baş çava. ne? Hemdullah tu sax Navê te bi xêr? Ezîze. Ser çavê me. Navê te? Leyla. Ser çavê me. Hûn çî hev dine? Em ji tiyê hev in. Tu hûn ji gund in bûkê gund in? Em her du bûkê gund in. Û ji ku yî tu? Ez Cemîliyê me. Cemîliyê? E. Tu? Ez ji Ezê me ji vir im. Ha, tu ji Ezê me? E. Ser çavê me. Em niha nanê sêlê delî niha piraniya digotin nanê tenûrê. E. Niha nanê tenûr jî pir kes lê naxê. E. Ne? Belê. Lê nanê sêlê hîne li baba heye. Wala heye. Em her bêriya nanê sêlê dikin em ji xwe re lê dixin. He. Ê bi rastî dema ev êro muellimtî jê re lazim e tu çawa dikî êro? Wala em elimîn em çûkanî lê dixist em elimîn. Baş e. Dayika te jî lê dixist? Erê wala li ber destê dayika xwe elimîm. Erê. Erê wala. Ê zehmetî tê de heye? Xwedêk ne dixan bi zehmetiyayê tune ye. Yani ew duê du. Bi kurmancî bê du bi erebî dibin dixan. E dixan. Ne ji dixanê bi te'dayê tune ye. Yani rastî jî niha ew te te çawa davêjê nare zeleqê pê ve. E agir xurt dişerê. E. Agirê sênê xurt rasan. Êna hevîrê te lazim e çi tê de bî ji ber ku ew çênebî anekî te dî bi saş ve naleziqî. Sêla min sar bê nanê min wilo işk bê. He he. E û agirê min xweş bû nanê min jî xweş bê. He he. Yani herî girîng agir e. Agir baş bê? E, em binî tije dirg dikin ji xwe re. Erê. Û em ji xwe re nanê xwe gişî lê dixin. Erê. E. Na em bêjin her çiqas wî nan lê dixe? Xwedê her em bêriya nan dikin, ezîmak bê, tiştek bê, em ji xwe re çê dikin. Yani wekî din lê naxe, mesela na herû e. Na, ne herû ye. Nanê me tune be, em ji xwe re tenûrê lê dixin. Ge em mergakê tişkî mêvanekî me bê, em nanê sêlê lê dixin. Nanê sêlê. E. Niha tu jî baş dizanê? Xwedê ne gelkî yanî. Ne gelkî? Eh ne gelkî. Ez zû alî wê dikim carna. Can alî wê dikî. Ama nav em bêjin yadê tune bî tu kanê bitenê tu nikanê. Xwedê zê karibim ça. Tê kanibe yani. Baş e. Niha em bêjin jinê vî gundî keçê vî gundî hemî zanin? Xwedê gelek jê zanin e. Zanin nan zanin. Baş e. Baş e. Wekî din tu min çi karê dikin di gunda? Xwedê karê pez û ev e. Heywan, berxin, pezin ev in. Nav erda min de baxçe we? Na baxçe û erd na. Tune? Na. Na tune. Tune. Tune ev e. Karê heywana yê malê. Erê erê. Zarokî we jî hene? Ji xwe zati zaroka re min jî dibin. He. Em çawa dikî? He? Çi? Tu zanî wilo bike? Çilo? Te çawa lo dikir? Ez elimî. Elimî ne? Çûkanî carê min yek di do lê dixist lê dixist heya ez elimî. Eh. Te destpêkê te nizanî? Na. Û heya te elimî? Heya ez elimî min ca min kir rismî. Îca min lê Dayika xist. ku te got elê tê bielimê. Ele tê zanibê lê tu ji xwe. Wela min ji xwe xwe dibe. Min ji xwe alî wê dikir min xwe elimand. Te dî dayik ê dixwazin zarokê wan herî baş be. Dixwazin zarokê wan her tiştî zanibin. Ne? Ji xwe dayik iro ne. Temam destê we sax bê. Sax be. Em ê ji xwe herin cihê tenûrê jî niha li vir jî tenûr jî heye. Em her silavkê bidin wan jî. Destê we sax bê û saeta we xweş. Dê wî karê xwe binerin ez ji min de bi xatirê we. Dê werin, dê werin em herin ba nanê tenûrê jî dê werin. Ha ha. Hûn çawa ne baş ne? Em li cîkî bûn niha nanê sêlê çêdikirin, hûn jî nanê tenûrê çêdikin. Hûn çawa ne baş ne? Başin Navê te bi xêr? Elhamdulillah Emel Pedranj. Navê te? Gulistan Baraka. Hûn çi hev dine? Xwedê ez xalojna wîm. Xalojna wê? Ez lamê wîm. Tu ji ku yî? Xwedê ji Xaskê min ez bûka vî gundî Û tu? Ez ji vir im wala. Tu ji vir e? Bûka vî gundî. He bûka vî. Ser çavê min. Ji xwe nanê tenûrê ev Kar be. Ev çend sal e tu hana dest xwe dikî vê nanê tenûrê lêxê? Wala belkî va belkî 30 salî jî çêbû. 30 sal. Tu çend salî bûyî demê? Xwedê ez 20 salî bûm ez hatim vî gundî. O dema tu mala bavê xwe te nanê tenûr lê nedixist? Na wala. Ez hatim vir min lêxist. Dayik. Te dî dayik qemiş keçikê xwe nabin. Dibêje mela keçikê min razin û mela bixwînin û em ê her kes şixalekî bikin, em ê her karî bikin. Tu ji wilo ye? Na zarokê te hene? Xwedê keçikek mêr li Amûdê û li Qamişlo dixwîne. Keçikê te zanin nan lêxin? Na wala nizanin. Û çima ji dengê xwe neelimî û çima ji dengê xwe fêr nebûn he? Nizanin lê qemîş wan nakin. Qemîş wan nabe. Qemîş wan nakin. Dibêje bila bixwînin. Ne? Bera bixwînin. Çiqasa baş e. Tema şixwîn me berê digotin jin tenê metbexa da bimînin. Ya jî henê tenê karê çûrê bikin ya karê malê bikin. Niha dibêje bila bixwînin. Berê digotin keça kurd rabe ser xwe bixwîne. Lê maşallah hemî keçê me jinên me pêşketî ne. Xandevan in, em bêjin tuxtor in, bûne mihendis, bûne hunermend, bûne rojnamevan. Keçê me gelek pêşketine. Bûne şoreşger. Arîn Mêrkan dinya dengê wê veda. Berê, berê ol, xebera tê. Eh, nanê tenûrê we dest pê kiriye. He? He. Karê derve çi ye? Karê biz alî wê dikim. Eh, ka tu çi dikê? Ez jêr tilî dikim û ew jî pê vet. He. Ka bîne çawa dikê dê dê dê. He. Eh. Dinya germ bûye hiliye. Dinya germ bûye. Tu jêr hazir dikî, ew jî pê ve dine. Û ji xwe niha dinya germ bûye. Bes maşallah baranek dû, baranek baş barî. Ba we jî baran hebû? Baş bû wala. Baran hebû ba. Baş reşke bû. Maşallah ev çer roj in baran li Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê de heya Dêrîkê her cihekî baran hebû. Ev lazim e tu destê xwe şil bikî timî? He? Ew tilî. Tilî. Ka ji bo te meşvan bînin çawa dikin? He. Ka verê me kemirvan karibî alîkar bî. He. He, çawa çê dikî? Berê nan ba me hebû, wan vê rengî çê dikir, digot nane dirnaqile. Tilî nedikirin. He, tilî dikirin ji xwe, digot dirnaqile. Erê, li ba me. Ji bo ne nepix. He, eynî wek ku te çê dikirin. He, wek vê hana çawa çê dikirin? He. He. Nayê bîra min ema dayika min ew dibêjin yanê. Erê berê. Erê. Niha çi din derî vir de heye? He kîs kîsê qişirên. Yani ew kîs. Kîs dişon. Kîs û ve çirin. Lo nerm dikin. Uca çê dikin. Kîsê vê qişirkî. Uca didirûn û lo kîsa dixin hundirê wê û lo didirûn. Na na şewte. Kara me û lo dibige mal. Em û lo dişon û Hûna ne xwese. Min e giş şîk bûya hevîr hûna xirî hevîrê me giş qetti. Sucê we ye. Sucê me ye her tişt sucê me ye tim sucê me ye. Em çawa bikin? Em gunda kes tenûrê çê dike heye? Tenûra bi xwe çê dikin? E tenûra bi xwe çê dikin. Pîrekê mezin çê dikin. Ka berê xwe bide kemîrê ana min ez bo temaşa te kê kê çê dike? Xwedê berê pîreka çê dikir ana ê vê wextê gelkî nema zanin çê kin e jinê e jin jin. Jin jiyana azadî. E jin jin. Jin çê dikin e. Jina çê dike. Navê wan çi bû? Ê wilo bi emir mezin. Navê wan çi bû? Xwedê amo jinan pîrka zaroka çê dikir. Navê xwe çi bû? Navê Gulistan bû. Çû rehmetê. Gulistan. Emrê wê heqa sal bû Gulistan bû. Xaltîka fesla ê gund çê dikirin. Rehmetiya Nûra çê dikir. Rehma Xwedê li wan bê. Miriyê te bijî. Bes ev tenûra xwe min cemala bavê xwe çê kir, min xaskê çê kir û me anî vir. Tenûr çê kir û xwe anî vir. Welleh baş e. Ne tenê keça xwe dane gund, tenûra xwe jî bêre da. Gelek spasiya we dikim. Kêfxweş bûm. Xwe nanê ev hazir bû. Ka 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 dîne ji bo temaşevan bîne. Germ em newrin dest xwe bikin ema nanê we. Tamam gelek spas. Mala we be. Deb xatirê we. Sağ be. Sağ be. Sağ be. Saata xweş. Temaşevanên me, em li gundê Ezêm ne. Bi rastî jî em behsa mijara vê bikin, mijarekî gelekî bi êş e. Bi rastî jî çima ji ber ku ev gundê em bêjin navbera Amûdê Hesekî, em bêjin riya sereke heya Hesekî, avê vê herêmê hemî tehl e. Nayê vexwarin. Zehmetî di avê de dikişînin. Lê gelek gund jî em dibêjin dema ava dibin li ser golê ava av dibin. Ev cihê namlê ev vêr bin gola avê. Piranî em bêjin xaniyê xwe em bêjin li ber vê golê kerpîç kerpîç çêdikirin. Em bêjin pezê xwe danî vira. Lê ema bîrek li vir hebû ava wê dihat vexwardin. Ji xwe niha du kesî ji vê gundî bi me re derbas bûne. Em ê bi hev re nas bikin û em behsa wê bîrê jî bikin û behsa em bêjin gola avê jî bikin. Merheba. Ser çavê me gelek xêr navê min Mihemed Seîdê Hec Qadoyî û ser serê min û ser çavê min hatine. Sax be. Yadê navê te bi xêr? Şêxa. Şêxa. Ser çavê min. Ka hinekî xwe nêzîk bike yadê. Em behsenekî di nav vê herêmê de ya ji gundê we tenê ev bîrek hebû. Bîrek. Û ava wê? Ava wê şêrîn bû. Şêrîn bû. 40 metro bû. Dihat vexwarin. Dihat vexwarin bi kevira jî pêçayî bû. Ev bîr kê kolan em bijî? Ev bîr mala Xelefê Kolanbadînî ne û Hesena û Qeregeça û Sûrgiça tê de bûn. Ev bîrana wan gişa temam kir yanî bi gişa çêkiriye. Bes mala Xelefê lê kirî. Em niha bîr tune. Gî hemî bî ax. Xetimî ye. Xetimî. Yanî hatî girtin ser. Hatî girtin e. Sedema hatî girtin ketiye gemar. Gemara golê giş dihatê ji çem. Çem tê gava çemê me nayê ev çemaya sê çem li çemê me dibin yek. Ew ji ku dema baran tê? Elfendî çem li Girsorê li Sêwidê sê çem tê dibin yek çem diherê çem diqulipe nav gund û ew pirrik û herî giş tê dikeve vir av digê ber diyê ber deriya. Ema wekanî bilind bikira? Wekanî bilind bikira we girtina? Av dibe av gelkî bilind dibe. Bilind dibe. Û niha ava wê Bes pîkê wê hebû ha berê pîk bû. Pîkê wê hewlo bilind bû bi qeder qaman bû. Erê. Her pîka gulo bi qeder qaman bû. Ê kanî ku de çû ew? Ket hundirê wê. Ew jî. E xewirî. Yani maneta wî ne ne miqate bû. Lê ne miqate bû kes lê ne miqate. Belê yek anî. Bîrek tenê avê lê hebû ew jî lê ne miqate. Yek me ji Sêmitik Sebrî jê digot Sebrî rehma Xwedê lê be hat veda piştî deh 15 roj avayê çû bi car ket. Av nemabû û veda avayê çêbû û car dî av bi çaviya ket bin erdê re çû bê çû av nema tê. Niha min vedin av derdikeve. Nizam me dibê dibê bê ceribandin dibê mere bîrkê bikole heya xuya be. Niha em bêjin li vê herêmê giştî av tune, avê xwe ji Hesekê dikirin. Em avê xwe ji Hesekê dikirin sarî ji bi 600 hezarî, sed bermîl. Erê. Ama min vê çê bikin, hûn ê cak di fêde jê bigirin, avê ya jê. Erê gava çê bibe ez bê inşallah wê şêrîn derkeve. Biz bê vê dikim, yanî na di gunda komîn heye, em bêjin miletê gund heye. Her kesî alîkarî hev di bikin, ê xweş bikin. Alîkarî hebe baş e. Ne? We em bêjin vir berê gula avê bû. Berê mintiqe gundê dora me giş dihatin ji vê avê dibirin. Ho ew gundê derdorê me jî dihatin. E gundê derdorê me jî dihatin. Kijan gunda? Ji Tilbatî dihatin, ji Miqbilê, ji Sêm, ji van gundê gişa dora me Cemîliyê wan ji gişa dihatin ji vir dibirin. Bi sebila, bi kera heşa bi kera sebil berê hebûn sebil. Datayên ser pişta kera û dihatin av jê dibirin û diçûn. Ê dema em bêjin bi tenê yek dihatê du du sê dihatin ber avê. Sê heb bi hev re hatin heşa ker hebû ker. Dew li ber ra bîrê dan û çirik hebû çirik. Bi çirikê dikişandin kerê jî ewlo dikişand. Yek lê swar dihat dikişand diya serî dew li dihat digot ê yanî nas kiribû vedigeriya radij dewlê ber ra firaxa dida. Çi digot? Digot ê. Ê. Ê û ja ê ja ê ser kerê heşa vedigeriya nas dikir yanî nas kir Yani Digot ê xelas vedigeriya. Ewî ker dibir yekî ê din vir disekinî. Ê li ber dewlê digot ê. Gava dewl digiya devê bîrê digot ê. Yani ew jê re îşaret bû. Îşaret bû jê re. Jê re digot biseke veger. Erê erê wela. Yadê ka xwe nêzî bike. Te jî dihat av ji vir digirt. Erê wela. Ne? Satila dikişand. We bi satila dikişand. Wela me bi satila diwa pîm yê me giş pûç bûn ji wan satila. Me jê dikişand. We gelek zehmetî kişandiye. Erê wey. He? Te roj çend car di av ji vir dibir? Ê wela ma cara di min çiqî jî cara min nîvê şevê dihatin. Nîvê şevê? Erê bi Quran. Zarokê me hûrik bûn me bi şev em dihatin me av dikişand. Me herî jê çê dikir me xanî diseyandin. Na ev xaniyê gund we ji vir herî çê dikir? Erê wela me xaniyê xwe giş pê çê kir. He. Pez pê av didan. Hewdek tê de bû. He. Pezê gund giş ser bû. Tariş ne wek ana pir bû ana bêtir bûye. Ê ana nema wilo yê çû bîr xetimî. Ava golê dihatê çem û gol dibû yek wey. Dibû yek dihemeqê çend carî vedidan nema hew salek do sê çû xetimî. Û di herkê ana bîr. Em bêjin hîne av hîne hewlo tê. Kîjan? Çem hîne heye. Xwedê çem zayî sal du sal nequlipî. Wela berê diqulipî. Yani bijî niha li vir dar werin çandin. Çem dihat hat ji wê ewî çemî dihat eyn diqulipî vir. Ji wê çemî dihat vir. Dihat heya hevan dereş. Erê walla. A niha yadî niha li vir yani kî dara biçîne. Çi qasir û bi tabîa gundê we xweş bibe. Xwezaya gundê we. Kama ka tariş nahêle. Darin me çandin jî ne gelek. He? Got darin herin ne. Ez zanegî pirsî ji te bikim. Ev dar niha wî biçînên vê gundê xwe gundê we gelekî xweş derê. Wê çê bibe bes pez li gund pir yani ana ew pez wê pê xew de wê pez bê bixwe bimeş. Ma ew derdora pez nehatiye. Dibê dibê têl bibe dorayê. Erê dibê têl bibe heya dar çê bibe. Erê. Ma niha xwezaya we xweş e. Ji xwe çem jî diherikê di av tê vira. Rast e. Ema gundê we gelek xweş be. Rastî jî temaşevan me em çiqa dinerin yani ji gundekî derê gundekî yek dar tu nabînî. Yani tu dar nabînî tu xwezayî. Yani ew tebîeta wê xweş dike, mentiqê herêmê xweş dike. Ew çê dike yani. Niha em bêjin erdê we li vir hene û ji xwe bîrê we jî avê jî li vir hene. Ne çend bîrê we hene li vir? Xwedê serê malê teqrîben hema tu karî bê bîrek serê malê. Ew ji bo malê. Ji bo malê. Û ji bo erda? Ji bo erda ava me kolayî û malek di kolayî. Nû av li vir tune av. Ava sed mitro me kolayî di inç. Av tune. Ew niha tenê em bijîn erdê we wîn av nadin. Berê me av da ser awaya bi newa bîrwanê me ser av da. Yê av hindike di inç in. Têrê nake. Ev avaya tadêl erdê jî dike. Tadêl. Şor û tahl û. Baş. Gelek spasiya we dikin. Yadê mala we va bê saet we xweş. Sağ be. Gelek spas. Wad be Merhaba şora çawa Merhaba. Navê te bixêr? Navê min Mihemed Berekat. Mihemed Berekat. Navê te? Fehîme. Ser çava. Kavê keçika xuşik çi navê te? Ka wer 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 wer. Ka navê te çi ye? Kurdistan. Kurdistan. Çi? Kurdistan. Ya çi navê te xweş e. Kurdistan lê Kurdistan. Ka tu zanî strana bêjê? Ne. He? Ne. Tu zanî? Ne. Na? Zanê? Ha, dibê zanê dayike te. Gulek di hewşan de ye, navê te lê ye. Belê wê yeke bi yeke ji bo bêhna min e. Carna carna jî radikim ez nizanim çi ye. Oo, çi dengê xweş e. Dengê te xweş e, tu dixwînê jî? E. Ne, tu refa çende ye? Safa ewel. Safa yekê, yêne refa yekê. Ne? Ka em hinekî behsa karê we bikin. Yê kerem bike. We ji ka seke dest bi karê xwe kiriye? Walla me veya çinî ji bo têra pezê xwe hinkî terbûn têra îca me ra xist ji bo ku ziwa bibe û em ê dagirin bikin êmê heywanê xwe. Herê. Pezê te jî heye? Pez jî heye. Karê me rebt e û tîcareta berxayê û rebt e em dermale dikin em xwedî dikin em difiroşin. Pezê malê jî heye. Yani em bêjin niha tu ticar e. Êrê tacir in. Taciriya berxa dikin, dermale dikin û difiroşin. Ê tu tenê lê kes di gund de heye wekî din. Wellahî gund exlebê wan vî karî dikin. Vî karî dikin. Ji ber de tu vî karî dikî? Ji ewil de em vî karî dikin. Karê me ev kar e yayî. Wîn berxa dikirin? Em dikirin, dermale dikin. Erê. Û heya çend heyva, çend meha dimîne? Wella heseb du mehê, sê mehê. Û difiroşin. Dem mualeca wan dikin, derman dikin, dermale dikin û wan difiroşin. Hûn difiroşin ku derê? Em difiroşin ticarê evê gira dikin Kurdistanê. He. Karê we baş e niha heye? Xwedê ana baş be sivik bûyî ne wek berê yî. Ne wek berê. He. Bir ana giş buha bûyî, derman buha bûyî, êm buha bûyî, bûyî bi dolara. He. Ema berx jî bi tişt buha ew jî buha bûyî. Buha difiroşin yani. Berx jî buha bûyî bes Ne wek berê yî. A deng tê. Ew ciyê wan ne. Ka tu çi karî dikê? Wala ez mamosta gund im. Mamoste yî? Ka xinekî pişê de bide. Te mamosteyê niha gund e. Ya berê em zarok bûn me dî mamostak dihat ji tirsa re me xwe vedişart. Nema tirs nema na çî. Xweza baş e. Azadî tim xweş e. Erê azadî tim xweş çî na. Yani binêre. Zaroka bitirsîn çî na. Yani em diçûn me dixan Bawer bike me yek gotinê erebî me nizanê. Erê. Em li gund bûn, me dixwand, wela me yek gotinê erebî me nizanê. Hema em diçûn dibistanê me erebî dixwand em. Na çiqas baş e. Mamoste ji me çêbûne. Zarok bi xwe zimanê xwe dixwîne û we dema we dibînî jî kêfxweş dibe. Erê wala kêfxweş dibin nema ditirsin û wek hevalan em me re. Erê. Me ro nikarîbû bi kurdî biştexilîya li medresê rejîmê. Ma çi kurdî tê bi kurdî. Dayika min dizanî çi got? Got dema navbera Sûrê û Misrê de dema wehdê çêbû, yekbûna wan çêbûye, digot em dayika min digot, digot em dema em diçûn dibistan me dixwend, digot ê kî bi kurmancî biaxivê ê ê pere bidê. Ê pere bide. Eh. Yani tê derîba wê bidê. Pere bide. Tê bi zimanê xwe biaxivê, tê pere bidê. Dibistanê de va. Di fesilan de jî medresa. Ne? Fesilan de jî medresa nû çima xeynî lixa erebî diştexilin. Yani em ne dijî zimana ne, ji xwe em bêjin biratiya gelek xweş e. Kurd bin, Ereb dibe, Siryan dibe, Çerkez dibe, Ermeni dibe, yani Tirkman dibe, her kes lazim bi hev re jiyan bike. Êrê êgê di vî welatî divê bi hev re jiyan bike. Bi hev re jiyan bike. Ama em bêjin hikûmetin tên ew xera dikin. Naberê gele xera dikin. Behsiya xera kirin. Behsiya xera kirin. Behsiya xera kirin. Yani ha ji ber de milet bi hev re jiyan dike. Cîranê me Kurd jî hene, Ereb jî hene. Kurd hene, Ereb hene, Êzidî hene, Misilman hene. Gerek Her kes bi hev re jiyan bike. Yekîtî hebû bi hev du re jiyan bikin. Erê. Erê. Tu çend sal mamoste ye? Walla ji 2017 de ez Kurdî didim bes ji berê 2003 de ez cem rejîmê bûm. Te bi zimanê Erebî pişa tu bi nam zimanê xwe. Em çûn zimanê Kurdî û em çûn asta û em çûn akademiyê me perwerde kir. Û em fêrî zimanê Kurdî bûn, em baş fêrî bûn. Ana yanî ti mane tune em Kurd jî didin û em Erebî jî didin. Her du li ser cem hev yanî em didin vê û em didin vî jî. Baş e. Bi rastî jî niha carde dibêjim wê rojê ez pirsiyam min got ka bînin çi qasa mamosteyê me li vir li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ne? Gotin 46 hezar mamoste heye. Ehe mamoste bûn. Maşallah. Me berê yek tîpî Kurdî kesî newîrî bixwanda Lê niha bi hezara mamosteyê me çêbûne. Erê, berê mamosta gavak me ders dibir bi erebî me dibir me tiştên jê me nizanîbû ji ev çi yanî kam çi em ser çi diştexin. Ana zarok tu qala çi bike zane, tu qala lawira bike, tu qala şînatî bike zû fêr dibin, zû nas dikin. Berê me dereng yanî me stîab nedikir me nizanîbû. Belê rast e. Ana ziman zimanê me yî wilo ji me re gelekî gelekî yanî Yeksan e, min jî gim xweşik zaroka rê dibêjin. Em niha ji te pirsin ka bila bi te re bê? Niha bêjin dema bezê te nexweş dikevê kî tu çawa dikî? Em mualaca wî dikin dermana jê. Em herin ba pezê te? Em ê herin. Mamoste tê bi xatirê te tu li vir bi em ê herin. Em ê herin ber pezê te dema em bêjin ka em herin wir biştexilin dê. Gava gav dikirin em mualaca wî dikin ji ewil heyî ya dawî. Ev pezê malê yê. Ev. Ez dermala ew ya dinin. Ev ê malê kawere. Ev ji bo dotin ma dotinê ê ticaretê. Kame çawa derbas bin ev çawa vedibê. Te girê dayî ka bide min ji bo tüfekê. Li vir gur tune ne gur tune nayên pezê te. Berê digotin gur hene. Wala şivan diçûn ber pez newîrikêne razane xew kirene. Ka kerem ke. Ka. Hûn ê ji ber deriyê hûn ê ji ber. Ka. Bigire. Ka rajine. Ka. Amela pez yenekî pişt me bê. Ka berê xwe bide kemîrê. Ana. Na pezê te dema nexweş dikeve kî rehet dikê? Em rehet dikin, em dermana ji wan re tînin. Em elimînin derman, çi derman jê re lazim be em tînin dermanê tînin, mualeca wî gişî dikin. Nexweşiya herî pir çi bi pez re çêdibe? Wala nexweşiya pir bastirêla çêdibe, heb çêdibin, ev çima tiştê wilo iltîhab çêdibin. Û dema destê wê em bêjin destine lingê wan bişkê. Lingê wan bişkê. Em ez cebirînim. Ti. Yani em bêjin di mal de tu bi hacetî kesî ji derve nabê. Na. Çi çêbê tu karê derman bikê. Em dermana tînin heywanê xwe mualece dikin. Welidandinek wê nexweşik bi welid em diwelidînin. Yani em bi xwe karê xwe dikin. Çi qasa pez li ba te hê? Wala haliyen şixulê 300 serî. 300 baş e. 300 baş e. Yani tu difroşê tu dikirê difroşê. Em difroşin. Dikirê. Dermala em dermale dikin difroşin. Ê pezê. Pezê malê bijî em ê ticaretê em dikirin difiroşin. Berê pez berê dixemilandin. Wilo zengilê wan hebû nizam. Ew pezê çolê yî. Ey çolê gelek xweş çê dikirin. Her we pezê çolê yî ê gil çolê ev e pezê malê yî ê hewş ma hewşa yî ê. Wî wî nabin çolê. Erê dir çolê dir çolê saetkê di dua vedigere ser êmê xwe dixwe. Heya çinîn ma çinîna derasa ma derasa çê bibe îca wê her çolê. Baş e mala te ava be. Gelek spasiya te dikim. Ehla û sahlen ser çawa. Xatirê te. Xêr û silamet hatin. Gelek spas. Ser te xweş. Ji bo xatirê çavê we, ji bo hatina we, ji bo vî bernamecê we ez gelkî xwe spas dikim, ez gelkî kêfxweş im. Ji bo xatirê we ez ê helbestekê ji we re bêjim. Wey gelek spas bo te. Dê kerem ke. Sax be. Hey Şerîfê şêr belek, tatî malam wek melek. Ti tê cem min ber gîlê xwe yî boz, min danî ber te sêv û moz. Em çû nav rezê bavê roz, li cem me bû wek eydan îroz. Gundî û cîran hatin cem me bi lez û bez, dizî em çû nav rez. Me li wan kirî atêş, Giştik bûn wek mirîşkê gêj. Giştik vegeriyan gundê xwe bê dîlan. Mûte kir kêf û seyran. Em çûn mala bavê Ednan. Da me meyîrek bi çortan. Me zikê xwe li wir kir pêpîk. Ez û tu her du bûn wek dîk. Way bijî ji te re. A tu xweştiriyek din jî heye. Apê Ekrem, ev helbesta te ye? Waya min cem xwe derxistiye. Ana te cê kir? Na, şixulê şeş heft sala bûye. Wî min ji kesî re negotî ji bo xatirê we van bela kirî. Ay tu sax be. Saxtir Te jî. behsa navê min kir, min belkî aniha te cê kirî. Na, we yek din jî heye dixwaze ez bêjim. Kerem kir. Hey hevalê zor spas, tu li ber dilêm bûyî wek mêvankî mêrxas. Tu dûrî min ketiyî, min bêriya te kiriyî. Şensê mû te her du pîs, em tên girtin cem polîs. Ez û te her du rast, Xirdê me mirî wek malek bêmast. Mû te bi hevdûr kar kirî ji bo xatirê partî. Dilê mû te bi hevdûr hat wek cemhûriyeta Mihabad. 11 meha emir kir xêr nexwaza xera kir. Dengê te sax be. Ev tu bi xwe helbest dinivîsînî? Cem xwe min derxistiye. Min ne nivîsandî jî. Ev te ne te dinivîsî. Waya mêzaniyayê û çikê wê. Baş e. Em gelek spasiyê te dikin apê Ekrem. Sax be Xwedê ji we razî be. Ez jî gelekî kêfxweş im vê hatina we, ez jî spasiya we dikim. Serkeftin ji we re. Sax be. Bîner Ezîz, li vir jî em digihîn dawiyê bernama Ax Welat. Îro jî em li gundê Ezêm bûn. Em bi hev re gerîn. Me dîrok nas kir, çanda vê gundî nas kir. Me lê gelekî civata vê gundî gelekî xweş bû. Rastî ji kêfa min gelekî hat. Ji xwe em dixwazin her kes vegere gundê xwe. Gundê xwe xweş bike. Dara biçînin, baxça biçînin. Yanî çiqas ji we tê we qisa gundê xwe xweş bikin. Em gundê xwe xweş nekin kes ji me re gundê me xweş nake, welatê me xweş nake. Em li gundê Ezê bine, li vir jî em dibêjin bi xatirê we.